تماشاوانên me hêja bernama me bi navê hişê xwe bidin serê xwe berdewam dikin. Ez Profesör Erdal Katipoğlu. Em ê vêga pirsê we bibersivînin. Pirsa me, suala me pêşî Rên'as pirsiye. Rên'as gotiye Brêz Katipoğlu. Win çima yazda meha naşixulin, tenê me heket şixulin û vî perî çaw... Kay Rên'as, Rên'as. Şêxwe bide serê xwe. Em re sualeke dî. Mamoste, Brêz Katipoğlu. Araba we çi marka ye? Mercedes e. Êdî bes e. Destê xwe ji malê dinyayê bişon. Mal û milkê dinyayê nel gora me ye Rên'as. Rên'as. Em çi ne suala dî? Brêz Katipoğlu, mala we vîlla ye, mal ya we ye yan kirê ye? Ya diya mezînetê ye? Rên'as, dîsa te pirsî. Rên'as. Rên'as ev çi pirsin Rên'as? Ji va pirsan var mal û milk. Bêşerefî. Wî derxin derve.